اوه دیمن خرابونا هجمارک مامۆستایانە لە بەردەم لە قادووەکی یەکەتیە مامۆستایان کوردستانê li ser gîrûbûna pêdana mûçê mamosteyan herwesa bi nîvîkirina mûçê wan lewra ew dibêjin bê hiç rengekî nayê qebîlkirin ev bêrêziya ku li beramber mamostaya têkirin. Ev hinde heyveye mamosta yê erkê xwe bi cih înîtin û çi xeletî nekiriye û bi dilekê sax û pak yê vî şûlî diketin. Bûne sê heyv got û qerdarin ba bû mişkîlenîne bîne piştî hingekîne du heyv û heyvaneh çû vaşe ev heta kengî de hûsa bîtin millet wekî mariye dib axî jîtin naçe bîtin ev şûle. Hizra alemekê bikin ku evelî çawa jîtin. Heta nuke wek sendîka mamostaya an got bijne sendîka çavaxora heta nuke pengavek nehavetiye wekî Silêmanî û Hewlêrê. Erê aya padê kengî muafê mamostayê peyda key beramber vî wezî vî kavdanî em têda. Erê ew çi mamostaya sê heyvan nîv ratibî wergirîtin di çawa wezî xwe de birketin. Em hezken ku êketiya mamosta pitiriya kara bit ne tenê nîneratiya part û layinên siyasiyên Başûrê Kurdistan bit. Em bi tundîna razîbûna xwe diyan kir beramberî nîv moçeyê tê te danê ku ev e 5 mehe moçexwarê Kurdistanê û mamosta ve ev moçe henê newergê tişnîka tên û nîv moçeyê dine mamosta. Serokê li qadûkê yeketiya mamostayên Kurdistanê jî dibêje palpişiya daxwaziyên mamostayan dikin lê ne bi tenê li Kurdistanê mûçê mamostayan gîrû dibe belku qeyrana rol herêmê kirî mûşê sercem fermanberên hikûmetê bivî awaya. Nîv ratibî meyaret kirî beyana mekteba sekretariyetê ama wekî em gel mamosan piştevanî mamosayne em li gel hindê vê gavê jî aha nuke beyana hikûmetê nukeya tewdîya kirî gotî nîv ne ew nîv ratibe ratibê kamil didin em ê pê ve danûstandinê gel hikûmetê biya berdewam e yani ew rike jî me tisala sekretarî kirî seredana hemî destgat ku dîvadî înşallah vê heyvê de bu mamosa peyda keyin. Li vê parêzgehê pitir ji 3000 mamostayan hene. Lê bi tenê ew ên ku daxwaza mafên xwe dikir wekû mamostayan digot bi tenê ew bûniyê ku wed vî wêneyî da dîtîn. Ew dibêjin desalata vê herêmê li ber destê mamostayan gihişîne evan plan lê ev rûke ew desalat bêrêziye beramber mamostayan dike. Sîpan Amedî, NRT, Duhok.